روز باش هوالین هجا تماشاوالین برومت ام لسر آروار تیوی نه به تایبتی از دخوازم درباره روژه و داویده هنه که نرین خواه بینم زمان شیروه بکم وقتی زانین هیئت که دچه ایمرالیه ته گوتن هیئت دم پارتیه ببلی از وقت هیئت دولتی دبینم جبر کو اندام هیئت جالیه دولت ترک به هاتنه دیار کردن سر سوریه اندر او پروین بودن جبر وی اکیجی از همان هیئت وقت هیئت دولتی دبینم او هیئت جاره که چو ایمرالیه و یا هیئتن ال مجلس ترکیه چیکرم bu parti siyasi re u do rojberê carek diçûn îmraliyê daha te hêvîkirin ku di hevdîtina duyem de Birêz Öcalan li PKK hêza xwe bangê bike bêje çeka dayne. Lêbelê wilo nebû çawa ku hin derdoran hêvî dikirin bi taybetî AKP û MHP raya giştî duî aliyê de amade kiribû ku Öcalan ve bangê li hêza xwe bike sîlaha dayne û bi taybetî jî zextekî bi rêya medya xwe dewleta Tirk li ser Öcalan çêkiribû ku Öcalan di hevdîtina duyem de bangê li hêza xwe bike bêje çeka dayne. Lêbelê me dizanibû yani me bixwe jî gotibû ku wê di hevdîtina duyem de Öcalan bangê li PKK neke nebêje çeka daynin. Hêzekî ku nîzîkê 5 sale çek di destê wî dane di nava demeke Kurd de çeka danayîne. û AKP û MHP bi taybetî duî derbarê de hemû derfetê xwe xistine devrê seferber kirine da ku Öcalan bangê li hêza xwe bike bê çeka daynin û ev jî ji bo AKP û MHP weke serkeftineke bêdîtin ji bo hilbijartinên dema pêş wê bibe weke bingeheke û Erdogan wê careke din bibe serokê komara Tirkiye yani hemû hejmarên AKP û yê MHP ew e û ya din jî konjonktûr hûn dizanin konjonktûra siyasî ya rojhilata navîn ya cîhanê ser dewleta Tirk zext çêkiriye û dewleta Tirk neçar maye ku bi Kurdan ra bi awayeke li hevhatineke çêbike ez dibêjim yani li hevhatineke li gorî xwe dixwaze bi Kurdan ra çêbike. Bêguman dema meriv dibêjin li hevhatin bi Kurdan ra PKK destpêketê heşê me ra ji ber ku ev 5 sale li Bakurê Kurdistanê bi taybetî li hember dewleta Tirk hêza Kurdan ku di tekoşe PKK'ye destê PKK da sîlah hene dervê PKK hêzê Kurda hene bêguman lêbelê di destê wan da sîlah tune ji ber vê yekê jî bi wan ra li hevhatineke çê nabe ji ber ku şerekî di navbera wan û dewleta Tirk da tune ew hêz bi awayê pasîf di tekoşin dema li hevhatin tê gotin divê bi PKK ra li hevhatin çê bibe û dema bi PKK ra li hevhatin çê bibe nayê manî dewleta Tirk bi Kurda ra li hevhatinê çê dike vê jî divê merû cuda bibînin. Yani PKK sîlaha dayne bi dewleta Tirk li hev were cuda ye Kurd bi dewleta Tirk li hev werin cuda ye. Ev tiştekê dine lêbelê wilo nebû yani di hevdîtina duyem de Abdullah Öcalan li PKK bang nekir negot çekê xwe dayinin niha jî tê gotin ku di hevdîtina duyem da ku di meha Sibatê da wê çê bibe û heta hin şîroveger niha da amadekariyê dikin raya giştî ya Kurd û Tirk amade dikin ku di 15 Sibatê da wê banga Öcalan li PKK çê bibe PKK sîlaha dayine. Yani ez bixwe pir zêde îhtimal nadim ku di 15 Sibatê da banga Öcalan li PKK çê bibe PKK sîlaha dayine ama îhtimala bangeke ez didim. Yani ji alî Birêz Öcalan ve bangeke wê çê bibe. Ev bang li gorî min li dewleta Tirk jî wê bibe li PKK jî wê bibe. Yani Öcalan tenê li PKK bangê nake nabêje sîlaha dayinin lêbelê wê bangê li PKK û dewleta Tirk bi hev re bike wê ji PKK ra bêje xwe ji bo danîna sîlahan amade bikin
جبو پیواژوی که چکدانین آماده بکن جی دولت ترک جی بیجه زمینه جبو çekdanînê amade bikin. Yani ez wilo ihtimal didim. Yani weke hin derdor hêvî dikin ku 15 Sivatê da Öcalan ji PKK ra bêje sîlaha dayînin wê wilo nebe. Di nava Kurdan da niqaşekî heye. Yani Kurd nava xwe da niqaş dikin bêguman pir normal e ku Kurd vê mijarê nava xwe da niqaş bikin. Yani ev 5 sale PKK li Bakurê Kurdistanê şerdimeşîne, li her çarperçeyê Kurdistanê PKK şermeşan da ev 5 sale bên Bakurê Kurdistanê bandora PKK çêbûye û dema bi PKK ve girêdayî tiştekî were niqaşkirin bêguman piraniya Kurdan eleqedar dike pir normal e ku Kurd jî vê mijarê di nava xwe da niqaş bikin. Yani hin derdorên Kurd dibêjin PKK bi taybetî Öcalan teslîmê dewleta Tirk bûye. Dewleta Tirk di zindanê da va 25 sale ser Öcalan hemû lêstokê xwe bi kar aniye û ew jî hêdî encam didin. Öcalan li gorî daxwaza dewletê wê biaxife. û tiştê ku Öcalan bêje weke teslîmiyet tê dîtin. Yani hin derdor jî bi taybetî yên nêzîkê PKK wilo nafikirin, wilo nabêjin. Heta wan bi îxanetê hewanbar dikin. Divê kesî wilo bêjin ew îxanetçî ne. Ez wilo nabêjim. Yani her du nêzîkatî jî nêzîkatiyên şaş in. Yani nêzîkatiya ku tê gotin Öcalan teslîmê dewleta Tirk bûye, Öcalan çi bêje li gorî teslîmiyetê dê were dîtin, ez wilo nafikirim. Hevalên hêja yani çi li Rojava, çi jî li Bakurê Kurdistanê de di rojên pêşiya me da wê bûyerên girîng bi taybetî di aliyê siyasî de wê hin tiştên mühim biqewimin. Weke tê zanîn li Amerîka jî serokatî guherî. Yani Biden çû Trump hat. Trump ji vir sê çar roj berê sond xwar bi awayeke fermî bû serokê Amerîka. Siyaseta Amerîka ya derbarê rojhilata navîn da di rojê pêşme de wê aşkere bibe. Bêguman bi hatina Trump wê pir tişt biguherin. Taybetî derbarê şerê Ukrayna Rusyayê da jî wê hin tişt biguherin. Trump çawa gotibû wilo wê nebe. Zat tê zanîn Trump gotibû ez dema bûm serokê Amerîka nava 24 saeta da ez ê şerê navbera Rusya û Ukraynayê da bidim sekinandin. Halbuki wilo nebû. Trump va çar roje bûye serokê Amerîkayê şer di navbera Rusya û Ukraynayê da dimeşe. Wilo nebû lêbelê di derbarê şerê Rusya û Ukraynayê da di rojê pêşiya me da taybetî hevdîtinê ku tê xwastin di navbera Trump û Putin da çê bibe wê di derbarê wê şerê da hin tiştan derbixe meydanê. Ya ku me zêde eleqedar dike bêguman siyaseta Amerîka ya derbarê rojhilata navîn da ye ya derbarê Sûriyê da ye. Gelo Amerîka leşkerê xwe wê ji Sûriyê bikişîne yan nekişîne ev pir girîng e. Bi hatina Trump va hêviyê pir derdora heye ku Amerîka hejmara leşkerê xwe li Sûriyê zêdetir bike. Lêbelê hêviyê hin derdora jî ew e ku Amerîka leşkerê xwe ji Sûriyê bikişîne. Ez wilo nafikirim. Yani ez dibêjim Amerîka wê leşkerê xwe ji Sûriyê nekişîne tam ters wê hineke hejmara leşkerê xwe jî zêdetir bike. Ji ber ku hûn dizanin Rusya ji Sûriyê hêdî xwe kişandiye. Yani niha hebûna Rusyayê li Sûriyê pir zêde nîne. Hebûna Îranê jî li Sûriyê pir zêde nemaye. Di rewşeke wilo de Amerîka leşkerê xwe ji Sûriyê nakişîne. Hebûna xwe li Sûriyê zayıf nake. Yani li Sûriyê Amerîka çiqas hebûna xwe xurttir bike ji bo berjewendiyên Amerîka li rojhilata navîn baştir e. û her wiha ji bo İsraîlê jî baştir e. Tê zanîn bi taybetî îro İsraîl hin girtiyên Filîstîniya berda û li hember wî jî Hamasê ew rehîneyê ku girtibû destê xwe çend heban berdan di rojê pêşiya me da jî dîsa wê
guhertina rehineyan ya girtiyan di navbera İsrail û Hamasê da wê çê bibin. Bi hatina Trump ez bawer dikim ew tansiyona şerk û di navbera Hamas û İsrailê de heye jî wê hêdî hineke dakeve. Yani berjewendiyên Amerîka bêguman di lehevxistinê da derbas dibe. Amerîka li kê derê ve tevlihev dike, şeran derdixe, ji wê derê berjewendiyê xwe çê dike pêş dixe. Lêbelê di hin rewşan da jî Amerîka di vê şeran bide sekinandin da ku bikaribe berjewendiyê xwe zêdetir pêş bixe, giraniya hebûna xwe bide pêş. Lewre jî ew şerê di navbera Hamas û İsrailê de mümkün e di rojê pêşiya me da yan bisekine yan jî kêmtir bibe. Çi derbarê İsrailê û Filîstîn da be, çi derbarê Sûriyê be, Rojava da be, çi jî derbarê Ukrayna û Rusyayê da be, di rojê pêş me da bi taybetî tiştên ku bi siyaseta Amerîka ve girêdayî wê zelaltir bibin. Em jî bi taybetî ser Arwar TV her bûyerên ku biqewmin em ê bi we re şîrove bikin. Heya careke din bimînin dixweşiyê de silav û hurmet.